Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji bo şermezarkirina salvegera şeşemîna destpêkirina êrişên Tirkiyê çalakiyek li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi sedan ji koçberên serêkaniyê çalakvan, rojnamevan, hiqûqnas û nûnerên saziyên civaka sivîl li pêşiya lîstgeha 11 Adarê kom bûn û heta beravahiya neteweyên yekbûyî li bajarê Qamişlo meşiyan. Li wir çenda xaftin hatin pêşkêşkirin û banga vegereke bi rûmet û ewle hate kirin. Bajarê Qamişlo meşekê xwe pêşandanekê li dar bixînin heta pêşan avenda UN. Rastî hinek dosya me re hene raporekî binpêkirinên dewleta Tirkiye di nava 6 salan de guhertinên demografiya li vê herêmê kiryarên ku çete ser xelkê sivîl wê herêmê pêk tîne wekî raporekî me hazir kiriye em ê wê radestî berpirsiyarên UN bikin. Di aman demê de nêzî 15,000 imza hatin komkirin ji tevahiya xelkê serêkanî em ê wan jî radestî wan bikin. Yani ev çalakî me her timê berdewam bibe ji bo salvegera serêkaniyê. Di aman demê de em banka hemû saziyên mirovahiyê dikin. Yên ku berpirsiyarên di dosya koçberan de ku vê bêdengiya xwe derkevin. Yani ku 2019 de çawa êrişê ku belafirên dewleta Tirk û hemû kesên ku destekê wê dayî ku ew miletê cî warê xwe koçber bibin, rastî komçalekiyê me berdewam e wek lîja penaberên serêkaniyê me sisiyê me hê dest pê kirî heta nehê me hê de ku em tevahî dinyayê bêjin gelên serêkaniyê wê her tim doza qediya vegera li ser cî warê xwe ve rastî kesek ku dewlet destekê nadine ku vegerana ji ser ax û milkê xwe de em bihêvîne ku ew îtîfaqiya dehê Adarê dema hat imzekirin ew xalê pêncemî dide ku ji bo vegerana hemû kesê penaber veger ser cî warê. Koçberên serêkaniyê yên ku beşdarî meşê bûne daxwaza cîbcîkirina xalên rêkeftina dehê Adarê kirin de ku bikarin vegerin ser cih û warên xwe. Me hêza xwe xurtir kir, me îradeya xwe xurtir kir, îro em pêşiya navenda UN sekinîne ta ku em nameya xwe radestî wan bikin, name jî bi 4 zimana ye Kurdî, Erebî, İngilîzî, Suryanî ye. Em ê radestî wan bikin û em mafê xwe dixwazin, mafekî me rewaya ku em vegera serêkaniyê vegerin helbet jiyanekî me xweş hebe. Hanê ev karê hanê em li ber vê Umum Müttehîde sekinin ji bo salvegera me û vegera serêkaniyê û tebî em ne ji hikûmeta Sûrî jî dibêjin aşera û ji hikûmetê dunyayê tevlî dibêjin û em ji îdara me îdara zatî jî dibêjin em tev de hûnkarî kar bin ji bo vegera serêkaniyê ji ber ku milletê serêkaniyê derketine nedibin 200-400 îsan ji gundê wê ji gunandera wê. Di dawiyê de koçberên serêkaniyê nameyek radestî neteweyên yekbûyî kirin û daxwazên xwe yên dawî anîna li dagirkeriyê careke din dû pat kirin.